Ji Duhokê silav û rêz vêga em li ser rêyan in, ser rê û derban in, wisa digot rê û dirban, rê û dirban bibiron ne derban. Em li Duhokê ne û dixwazin li vir bi otostopê biçin Hewlêrê. Ev qederî nîv saet 40 deqeyî ye em li ser rêya Hewlêrê ne. Û otostopê dikin ka kî me digire nagire. Ji ber ku em ji Hewlêrê bi otostopê hatin Duhokê. Me got em di vir de jî biceribînin dema me heye. Em ê biceribînin ka wê kesek me bigire an neyre wele nizanim va çendê me li wir in em li vir in. Ev rê rêya Hewlêrê ye. Xwedê kes nas e heyran e nizanim qaşoya em di YouTubeê de derdoran de temaşe dikin ew gerokine hema gelek em bijin siware erebe texsî ji wan re disekinin ji me re nasekinin. Ez ji ber ku bi rastî Heqê rê jî zaf biha ye. Bi qasî nefer yanê kesekî 15,000 dînar dixwazin. Ev jî pereyeke zêde ye yanê bi qasî rêyekî du saetan e. Pir zêde ye. Heyran pere yanê wê pereyê bi rastî em jî naxwazin. Bin em ê biçekin yanê em biçekin înnata xwe bikin serreşkiya Kurdan. Ka em binêrin wê Duhokî wê me bigirin ereba xwe. An jî bi melber vê tavê bikujin. Êdî xêr û gune li hustiyê wan be. Em vêga disekinin. Hûn dibînin erebe tên diçin tên diçin lê kesek nasekine. Tenê du kes sekinîn. Ew jî nediçûn Hewlêrê ji ber wê em jî lê nebûn. Me jî nizanîbû ka em bên deran jî zêde nas nakin. Yani em nikarin bêjin em me li ku dayîne. Axir disekinin. Ka belkî hema erebeyek were siwareyek em lê bin ew jî ji bo me baş e. Hûn dibînin ev der ber bi Hewlêrê ya paş min de em ji pêş min. Em ê biceribînin li pişt min jî Rojhilat Oil. Bijin petroleke navê Rojhilat heye. Li vir gelek nav Rojhilat, Bakur falan mirov dibîne. Helbet can jî kêfxweş dibe. Alê rengîn dîsan li derdorê me ne. Ez behsa vana jî bikim. Yani ez ê behs bikim ka hela em çawa bikin em ê lê bin lê nebin. Nizanim otostopê çawa dibe. Ka Kurdekî Bakur ji Erziromê li Başûr li bajarê Duhokê wê bi otostopê gelo bikaribe biçe Hewlêrê an neçe. Em disekinin. Dest xwe rake. Kanka yek nasın la. Na, e kanka yek nasın? Elo qenc bê. Nêrek ya wella. Erê wala. Erebê lê axir sikinî ji me pirsî. Got te ereb disin me dipirsî. Ev duhokî li ku ne ev duhokî? Çekî vê vîdeoyê bikişînim ez. Masif masif çiye gelo cê navê ciye masif. Masif go. Jinikê got masif. Heyra em van deran nizanim masif. A hûn dibînin rêya Duhokê ha. Kes me nayre. Wê xelk bêje we çi ser riyan sikine heyran teksî bin biçin. Teksî ji bahane. Va. Ev ji Rojhilat oîle. Dibînin ne wisa? Rojhilat. Me ji wir av girt di vir de petrolan de av nayên firotan dikan tinin hem av belaş in yanî li wir in dibêjin divê kerem kin avê bigirin. Tuwalet wêce jî hene dîsa belaş in. Rehet in yanî di vî alî de baş e bi rastî. Ka em rawestiyane wê kî bê kî ney wî kê bisekine. Dest xwe reke reke. Belkî ji vanan yek bisilmanek bisekine an jî xiristiyanek. Ferq nake. Hej ne direvin. Dawla va çi? Hadi em ji vanan birek. Vanan wahşi. Ava teksî teksî li vir gelek zêde ne lê ev bi peran in bi rastî. Divê dema û hatin bizanin. Erbil çend hezar abi? Dibê çi? Spas. Bakan naçe Hewlêrê me pirsî. Ên din jî nasekinin. Erebê vana vala nêjine naylê ya. Merhaba ji we re careke din niha em li erebê bûn axir camêrekî sax bî em girtin navê te çi bû mamoste? Serkewt keke serkewt zor spas ji bo te bi qasî saet û nîve em sekinîn li wir li wê cihê ku rêya Duhok û Hewlêrê yanî bi rastî gelek erebe diçûn datin hîç kesek nesekine axir keke serkewt sekinî û vêga em girtin em niha di rê de ne ber bi Hewlêrê diçin. Bi rastî jî gelekî germ bû yanê ber germê hema serê me êşiya. Ka me ceriban tela em binêrin em ê biçin Hewlêrê û pişta jî ji xwe ez vegerin êdî geşta me li Hewlêrê bi dawî dibe. Yanî ma rojek me li Kurdistanê piştra em ê dîsa werin vegerin Stenbolê. Niha min xwest ez ji we re vêya jî bibêjim yanî em li erebê bûn bi qasî saet û nîvê sikinîn dibê dema ku hûn jî hatin ger ku we jî xwest hûn otostopê bikişînin bila haya we jê hebe bi vî hawî. Niha em di rêya Duhokê de diçin bi otostopê. Mixabin li vir li deverekî li ciyekî wisa agir bibê daristanê ketiye heyf e bi rastî. Gelekî dûman zêde bûye û ber bi ezman diçe. Ka nizanim kesekî heye mudaxale dike an nake falan. Wow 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 gelek yaw bûye erd. Ve belkî ji ber germê jî ez bêjim ev agir derketiye ne wisa? Ji xwe me dîtibû ew îtfaiye we ber bi vir dihat bi ece bi lezgînî diyar e ji bo vê agirî hatiye. İnşallah wê demeke kurt de bikaribin vî agirî vemirînin. Niha nuke em li disan di rê dane. Kek serkewt em heta Berdereşê hanîn. Ji ber ku ew diçe Berdereşê got ez heta Hewlêrê naçim. Me spasiya wî kir camêrî bi rastî em li vir danîn. Dîsa em li ser rêyan in em ê biçin Hewlêrê. Ji Duhokê em diçin Hewlêrê ka em wê heta wê kengê biçin gelo çend saet ew bike. Germ e bi rastî zor zor germ e yanî bi rastî ji ber germê mirov nikare zêde bimeşe û biaxive jî yanî ez wisa bibêjim. Piçekî jî em tî bûne em ê ji xwe re av mavekî peyda bikin. Nizanim belkî Ji ber ku tav heye belkî kamera biçekî tarî ye bi baş nîşan nade. Em ê niha li vir jî dîsa otostopa xwe bikişînin. Yani em ê heta Hewlêrê hewl bidin bi otostopê biçin. Ev rê asfalt in bi rastî ev asfalt jî bêtir ji xwe germ be. Hê xirabtir e. Germ e asfalt yani dema hûn pê li bikin falan Xwedê agir dibare agir. Xwedê li Hewlêrê agir dibare. Duhok dîsan em bêjin di geliyekî de bû piçekî hewa wî baş bû lê em pêga ketine sînorên Hewlêrê ev der gelek germ e. Berde reş ez nexelet bim tiştekî wisa got. Li vî alî ye berdereş ji ber ku ew wisa çû hat. Bi vî hawî bi rastî gelekî baş bû malî ava ji camê re. Gelekî însanên yanî baş in bi rastî însanên vir gelekî dilnizm dilgerm in em bêjim. Axaftina wan her dibêjin xizmeta we de min falan yanî niha li gel me em xuya hîç bi kar nayrin. Ka biçekî ecêb tê yanî xizmeta we de me ne yanî helbet. Bi vî hawî ka em binêrin wê gelo erebê dîsa me bigirin û em bikaribin biçin Hewlêrê. Em niha di bin pireyekî de ne û otostopê dikişînim. Gelo wê kes me bigire an negire nizanim. Li bendê me. Yanê hêvîdar im wê me bigirin. Ka bi Xwedê li vir kêm misilman hene kes me nake. Em jî dinêrin. Û belkî me bigirin. Bê me jî kes tune ser van yan heyran em tenê ne. Çawa Kurd Ereb? Tamam, spas. Wala ev camîrê qaşo ji me re behs kir nizanim. Ba ew diçe ama. Peyatî diçe çi? Xwedê aqil xweriye. Ya bi Xwedê li vir kes nasê. Yani li vir kes disê. Ha. Debisin ha. Niha vêga em ji ereba duyem piya bûn. Em dîsa li ciyekî sekîn ne. Ez dikim biçim çend avan ji me re bigirim. Bi rastî em zaf tî bûn. Hûn dema hatim re dibê bi xwe re şewqe tiştekî bînim bi rastî ev mecbûrî yani ji ber ku hûn xwe ji ber germê biparêzin. Heyran gelek gelekî germ dibe. Hema ji ber germê serê min diêşe. Felan niha li hember ciyekî petrolê heye ez ê biçim wir û çend avan bikirim. Birayê min jî sal li wir sikiniye ve gelo texsiyekî erebiyekî bide sikinandin an nede sikinandin. Bi rastî gelek germ e ev misilmananan nasekinin heyran me nagirin. Ka wele ev wek macera em diceribînin lê ne hêsan e ji ber ku yanî dîsa dubare dikim ez her Îro xwe her dubare dikim. Germ e, germ e, germ e. Ez çi bêjim êdî. Ez vêga hatim ev ciyekî petrolê ew ên ser rêyan disekinin hûn ji zanin. Uf çita min li serê me egala min li serê min e mecbûr ji ber ku serê xwe ji ber germê germê biparêzim. Ka hê erebe nesekinîne. Niha ez hatim bi rastî ez nizam vira ku derê ye yanî ê ku ereba duyem de em hanîn yanî Rêyeke kurt em hanîn navekî got lê min fehm nekir. Niha ez hatim cihê petrolê. Ez hema çend avan yani li vir nayên firotan nizanim wê belkî li vir bê firotan bikirim. Ev cihekî wisa ye. Hûn dibînin cihekî piçûk e ne mezin e lê xweş nizanim hatiye çêkirin. Dûr va wek min dibistan dît. Piştre min got belkî an jî market ve dikan be. Lê petrol derket. Ka em biceribînin gelo kes heye. Oh. Merhaba dikan heye li vir yan? Av em çawa dikarin peyda bikin av sar. Ku derê? Ev avra? Hinda wê darê. Haway hawa. Tamam spas. Me ji vir pirsî ku av tune ku market li wir e. Ez ê biçim wê marketê çend avan bikirim. Yani li vir hewcedarî gelek zêde bi avê dibe. Ji ber ku germ e yani di vê germê de ji avê Bêtir hûn nikarin yani zêde tiştekî em bêxwin vexwin yani av her av her av av û em bêjin şerbet şerbetin helbet şîranî ne yani xwe nav de jî şerbet e wan tiştan hûn ê vexwin Xwedê gelek germe heyran wey tofanê em hatine li Kurdistanê otostopê dikin. Kala em çi belayî bigirin ser xwe. Av li vir 250 hezar dînarê ewkê ye. Xwedê ez vê ewka pere paş baş nizanim ka 250 hezar Tirkiye bi perê Tirk em bêjin lîrayê çiqas dike nizanim. Lê perê herî piçûk 250 hezar em bêjin 500 heye. Piştre hezar dînar heye. 5 heye, 10 heye, heta 25 hezaran perê ev der ev dera heye. Yani wisa dînarê ji xwe perê bêjin ew ka Iraqê ye. Oy oy. Ev der jî çop e. Yani hemen herkesi çopê xwe. Belê li vir. Rastî mesela paqijiyê de ez dikarim bêjim Başûr bi giştî yani em bêjin ciyên kevin helbet ciyên bajarî nû plaza ne neketine ez nikarim behsa wan dire bikim. Ciyên din gelekî pîs in yani bi rastî paqijî tune. Ev ez vêya bibêjim dema hûn hatin hûn ê ji xwe bi xwe jî bibînin. Înşallah hûn ê werin teqez jî bên. Niha ez hatim market li vir e. Ka ez biceribînim ji marketê çend tiştan xwarin û vexwarinê jî bikirim. Market. Belê. Niha li marketê me û li vir min çend tişt kirîn taybet av ji ber ku germ e. Ka em binêrin çend çend dînar e mamoste? 1750. Belê 1750 dînar girêda. Çiqas ey li vir? Ev giş hezar e? Na na ev pênc e. Na na mamoste. Zor spas canur ole. Ev der ku derê ye? Gundê Hesenî ye. Çiqas dûrî Hewlêrê ye? Saetekê. Saetekê. E, tamam mamoste. Em ê bi otostopê biçin. Belê em geştiyar in. Digerin. Em ê bike otostopê em hatin. Heta van deran hatin. Em dîsa sekinîne, em ê dîsa biçin. Gelekî tî bûn bi rastî. Erê. Bibore. Ev jî mamoste navê we bi Kek Ehmed ez hatim marketa wî min li vir. Gundê Hesena ne wisa? Hesenî. Gundê Hesenî. Ha baş e. Zor spas. Serçav nêşe. Niha ji gundê Hesenan in. Ah me navê biraz seh kir. Min Tişt miş girtim rastî min poşeteke wisa girt gelekî şarab girtin di kek girtin tevî cîpsekî girt 1750 lê camêr em ji hûr li cem min tinin wele qebûl nekir 750 girt dînarek negirt ka ez çi bêjim ez spasî xwe ji bo bikim. Em ji gundê Hesinan jî li erebeyekî bûn heta derekî em hanîn. Ev bu ereba sisyan yan çaran tiştekî wisa em ez bêm bûya sisyan yan jî ya çaran hê em negihiştine Hewlêrê. Hewa jî gelek germ e bi rastî welehî nizanim ka em ê çer bikin. Lê em ê heta Hewlêrê axir bi Ew kî biçin otostopê biçin hewl didin geşta xwe wisa dewam bikin. Lê ez vê egerê dîsa bidim serê xwe ji ber ku zor germ e. Ji ber germê jî mecbûr im egala xwe ew bikim. Kam li bendinê wê gelo siyare me bigirin. An jî negrin nizanim yanî xwezî yekê em bigirtana bûyûrana Hewlêrê me jê re piçekî dua dikir. Xwedê kes tune. Erê em ji cihê me kirin heyran. Em li ber tavê dimeşin. Ala vay disa em li rê ne û tu erebeyek nasekinê. Li hember jî rind e nizam çi ye. Oy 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 zor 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 germ e wellehî yanî erê me biryareke otostopê girt lê nizanim ka Me baqilî kir an dîntî kir. Ji ber ku hîç gelek tir diçin di vir de hûn dîsa dibînin lê hîç nasekinin. Gelekî bi hêz in jî yani em bêjin ew jî lezgîn jî diçin. Ev der diçe Duhokê ê mixabin kes me nagire. Hîç nasekinin, napirsin, nabêjin heyran tu diçî ku. Yek sikinî yanî ne taksî bû, îca pişta me pirsî got taksî çend dînar, kesek heşt dînar, şonzdeh dînar yanî dixwest. Ev bisilmantiyê. Ah, ah bi Xwedê em mirin. Yani axir em ê hewl bidin, em ê heta Duhokê heta Hewlêrê biçin. Em gelek rê hatine, hê maye rêya me Hewlêrê maye, em ê biçin. Ka em ê hewl bidin biçin Hewlêrê. Ev der bi vî Merheba em ji erebeyeke din dîsan pêya bûn. Bi rastî ew cihê ku em sikin gelekî germ bû min di erebê de nikaribû ez vîdeoyê bikişînim. Nika em hatin nêzî Erbîlê bi qasî nîv saetî dema me maye. Li vir dîsa bêtir taksî hene helbet em bi taksî naçin te taksî da sikinandin. Em ê dîsa hewl bidin bi erebeyên yani bi otostopê em ê biçin ka wê çend Wê bênê neynê piş min rêya wan bi rastî gelek tev heye. Yani me hewl da em ê heta Hewlêrê biçin. Ew qas. Vêga em dîsa li ser rê û dirban in nizanim ev der ku derê ye. Ji ber ku em ciyan nizanin helbet. Lê em sekin ne înşallah wê li vir erebeyek me wer bigire em biçin Hewlêrê ji ber ku dereng e. Yani dereng e min saetê 5 e, 5 êvarê ye. Ka em binin em her şev li vir bisin an em ê demê wexta biçin Hewlêrê. Em sekin de wisam. Em çekî bimeşin pêş te biçin çêtir e ji ber ku em niha di navbera du rêyan de sekinî bûn. Camêrê anî em li vir danîn. Dema dipirsin diyorum çima ereban falan naçma lem dibên heyran baha ye yani vê biçekî gerek erzan be em bûyî perî ji xwe dikarim çim belkî çend pirtûkê din zêde bîrin biçekî din hin tiştekî xwarinekî din tehm bikin yani li vir erebe bi rastî gelek baha ye qaşo em bêjin petrola Kurdistanê heye lê yani Nizanim li vir çima wisa ye axir. Elbet ka em tê nagihên hev ku em bipirsin gelo mesele çi ye falan û bi vî hawî em di rê û dirban de meşa xwe didomînin. Wek meşa dirêj em ê biçin helbet. Wê erebeyek bisekine wê me bigire û bibe Hewlêrê înşallah û teala. Oy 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 rê û dir. Wow li qarşiya çi ne qewin ne qerpuz in. Wala qerpuz in em bînin çer bikim em heram de bixwin. Xwediyê wî lewre gêjo. Way li were. Wala em vanê li rê û dirban de ew ku em van ber qulûbeyekî tiştekî wisa heye em sekinîn ber siyê li ber sîbera wê de ji xwe re otostopa xwe dikişînin. Ew jî li hember ew keye zeviyeke qewin e qerbiz e nizanim piçekî ji me dûr e. Helbet em nikarin biçin bînin. Rastî ev rojekî ecêb e ji bo me em sibê nîvro em piştî nîvro înê em ji Duhokê derketin. Vêga em nêzî Hewlêrê bûne qasî nîv saet 40 deqe rêya me me ne wisa? Carna texsî jî disekinin lê em qebûl nakim. Yanî em heta vira hatine em ê ji vir ji vir şûnda jî. Em ê biçin înat carna baş e jî. Em ê binêrin ka wê îja kî me biwe heta ku. Lê ez tiştê bêjim ev erebên lûks taybet yên lûks li Hewlêrê an ji divên rê re em bêjin ne li Hewlêrê axir. Yanî hîç camêrek nasekine, napirse. Yanî ev çi edalet e? Wey Xwedê mala we ava ke heyran erebê we bêtir zêdetir bike, lê dibê carna bisekinin qe rêwîyan bigirin na? Ne wisa? Na dibê? Wey wey wey. Na bi Xwedê qey yek nasekine ev ê lûks ama aha hiç ber mirov de naçin. Ew de bisin de erebê we hemî ji vala diçin, tenê ne. Ma biçin wê bimirin? Nizanim axir piçekî tav li serê min xistiye ew jî heye. Wala İsmail Bega çû bi zeviyê ket û ez ê zebeşekî bînim. A xwediyê wan jî li wir e, ereba wan e. Ka wê çi belayê bîne serê xwe. Xwediyê gulan berdin me nizanim. Wa di zeviyê de dimeşe nizanim ka tê dîtin. Hiç erebeyek hiç ser me nasekine heyra me nagrin. Ey bi Xwedê xwediyê way li wir e. Wa dimeşe diçe cem xwedî ez ne xelet bim. Hawa me qerpûzek ji wê ewkê hanî. Ji wê zevkê. Te got çi ji mêrikan re? Ha? Ha? Wala haniye kala. Ha? Hala veke veke veke. Kalkona me pisne ki. Baş ser çi vekê. Ka em lê binêrin qerpûz çawa. Ya Xwedê hêdî hêdî avayî ney ser me. Hala em di rê da ne gelekî ji tî bûne. Xwedê dema tab ser mirov ke mirov heşî mirov dişawa. Neke heşî meş. Hêdî hêdî çentan şil dikî. Xwedê wê me bigirin ha asayîş tê ha. Wele bêhna xweş tê da. Wele em wile bivanî. Nayê xwarin. Teksiyek dîsan sikinî ama ew jî nizanim ka dînar digire an normal teksiyan wê geştiyaran bîre. Mecbûr em bipirsin em bêjin em geştiyar in em pere nadin felan li gor wê gerek em biçin. Lê mixabin kes zêde nasekine ka ew diaxive ama. Pir jî peran digirin. Heyran hê dibêjin neh 10,000 dînar yanê hatine ji xwe me rê qedandiye. Lê ew dîsan dibê çi? Dibê? Ha. Ya welem şansı xwe denemiş çi Wele de îca em ê herin. Em biceribînin me dibe heta ku derê. Vêga em ê biçin li erebê bin. Peki. Tamam. Tamam. Selam. Xeyr spas. Merheba em hatin dawiya vê rêwîtiya xwe ji Duhokê em hatin Hewlêrê. Niha em di nava Hewlêrê û nêzî qaleyê ne ne wisa mamoste? Nêzî qaleyê ne ne wisa? Ha belê. Em hatin nêzî qaleyê em ê li vir piya bin û rêwîtiya me li vir bi dawî bû. Baş e tu me Tamam divê siyare heta da qaleyê naçe em ê li vir piya bin êdî disa bimeşin. Hacı vebre mamoste. Mamoste. Heyş bu ne usta? Erê wala xorda wala hatin min bu Kur'an. Öyle yek hezar. Xurde bi te re heye hûr. Xorda. Xurde hey xurde derxe. Niha vêga ji taksiyê pêya dibin ber bi kaleyê diçin. Çiqa zeyf te re? Du du heye. Ajvir bir ajvir. Çiqa se? Min xorda yek hezar hene. Xurde tinan digel loma. Tamam. Çe tevi çıkar Yakup. 2000. Tamam. 2000 hey şey du du. Na merada. Çiqa heyf te re hûr niha? Tamam bir. Çiqa seva? 500 و 25 ne. Vat ke 500 dike yek. Ha. Hezarık 2000, hezar kim dimine? Hezar kim mi? Hı, 8000. Şey va 7000. Kurde tunne. Ha tamam tu bidi. Halu te heftan bire. Xurde Em geştiyar in. Dikarin xurde bikin li vir. Xurdeka. Ha? Xurdeke were tamam xurdeke. Wala em ji ew kê pê abûn ji taksiyê axir ji ber ku em hatin nêzî Hewlêr em mecbûr bûn em ê li taksiyê ba me li wir bi rastî ew ka xwe bi cî kiribû bi otostopa xwe. Niha vêga em hatin Hewlêrê nêzî qalê em danîne heger ku derewan neke bi rastî li vir gelek derewan dikin. Ev taksîcî li her derî karê wan heman tişt e keysbazî, derew û hîle û xurde tê gotin weke ye. Ev jî wisa ne ka em çi bikin em ê bilê dibe haya we ji vê meselê hebe. Li vir gelek gelek taksî hene. Her kes taksî ye. Yanî hema disekinin dibêjin dîn nizam ev dînar ev dînar. Yanî hiç kesekî bibêje ka ez xêra bavê xwe ji vir bibim cihekî tune. Wê jî bizanibin. Helbet wê rast bênê çend heb yani ez nabêjim hiç rast neyînê. Îro çend heb rast me hatin. Ew kir niha Min mesela paqijiyê de ez gelekî axivîm û dibê helbet ez jî vêya nîşanî we bidim. Niha ev çopa me me di rê de yanî hê me di destpêkê de ew kiribû li Hewlêrê li Duhokê. Me ev navit bi rastî ev her çiqas barê me giran bû jî me li gel xwe anî. Vêga ez li vir davêm çopê. Bi rastî ev ne reklam e. Dibê ev paqijî li Kurdistanê hebe. Mixabin di aliyê paqijiyê de ev der ne baş in. Yanî însanê Kurdên me yê Bakur, Başûr biborin. Helbet Bakur jî ne ewqas paqij e lê axir divê em paqij bin. Yanî ev welatê me ye, ev axa me ye. Divê em paqij bikin û paqij bihêlin. Yanî ji ber ku ev derî ê me ye yanî ê kesekî din ne em tê de dijîn û dibê helbet ciyê me jî Çima yanî paqij temîz nebe? Niha ez dîsa nîşan vedim çöpê wan gelekî bi rastî di vê meseleyê de gelek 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 em qels in. Yanî ez vanê bibêjim divê xwezî yani di vê meseleyê de piçekî din baldarî çêbe. Yani hikûmet û çi rêvebirî çi walî û nizam şarêdarî ya xir çi em bêjin rê û rêbaz an jî rêvebir li vir hene. Divê di van meseleyan de baldar bin û hişyar bisekinin. Bila bajêrê me, welatê me bila paqij û temîz be. Ji vê vîdeoyê jî ew qas bi xatirê we ji ber ku min ev vîdeoyekê ji Duhokê heta Hewlêrê otostop me kişand min behsa wê kir li gel silavan.